Piştî berbelavbûna diyardeya koçkirina derveyê welatî ji layê gencan û xêzanan ve, di niha de mamostayên xwendinê jî bi muletên bê mûçeyî diçine derveyî welatî. Di sinûrê qeza Amêdiyê jî de pitirî 25 mamostayan muleta bê mûçeyî wergirtîne û piraniya wan jî bo derveyî welatî bûyne. Mamosta jî dibêjin ev çende dê kartêkirinê li prosa xwendinêke taybet li sinûrên qezaya. Piştî 24 sal û piştî van hemî pêşkeftina di oqudê neftê de û mamosta û hemî xelkê dî seht ketê ew hedef û armancê bo şol kirî nehatine dî. Çi pê nevê dê kartêkirin hebî? Çunkî me salê di berî nûke me arîşeka mezin di mîlakê qutabxana de hebî. Mamosta, mamosteyê çine derve hatî dê tesîra xwe gelek ser prosa xwendinê hebî. Çunkî salê di berî nûke me eqid hebûn û me teyînat jî hebûn, her me di mîlakî de niqsanî hebû, her me di mîlakî de kêmasî hebûn, gele medresa nebûn vê gavê mamosta biçin kes nîne cihê wa bigirît û wez'ê aboriyê baş nîne û kesê teyîn nakin. Di bineret de li sinûrê perwerdeyên qeza kêmasiya mîlakê hebûye li lîfpêzanînên me salên borî wek esa ku mamostayek li qutabxanê me eger mamostayek evro îcaza bê bê mûçe wergît an biçite derve welatî dê sistiyeka mezin kevîte ji ber ku damezrandin nîne. Gunda jî xelk neşit wekû eqid an ku girêbest biçît wê rê dewamê biketin ji ber kêmiya mûçey û dîriya rêkên gehandinê. Rêveberê Perwerda Qeza Amêdiyê jî dibêjît ew ên daxwaza muletên bê mûçeyî dikin behra pitir mamostayên binerezin. Ev mamostayên daxwaza muletê dikin ya bê mûçe bi hidûdê 20 seka. Ev mamostayê pêşkêşî muleta ya ya bê mûçe dikin bara pitirê şona mîlakê bineret in. Yanî wêrê de ta radeyekê neqis nîne di mîlakê di qutabxanê di bineret. Bara pitirê jî sentera teqdîm dikin û mercê tê de heyîn. Tabî ew ê daxwaza muleta bê mûçe biket, bi hîç şêwazekê em nadeyînê eger kartêkirinê li prosesa xwendinê biket û ya fêrbûnê fêrkirinê li qutabxanê. Di salên berî niha de jî li sinûrên perwerdeyên qezaya ji kêmiya mamosteyan dinalîn. Ji ber ku damezrandin nebûye û yên heyîn jî di kêm bûn. Taybet li gundan ji ber dûriya rêkê û kêmiya mûçey. Lê di niha de ew ên heyî jî qesta derveyî welatî dikin û wekû mamosta jî dibêjin. Çûna wan dê kartêkirinên xwe hebin li ser prosa xwendinê taybet di vî demî de ku damezrandin nîne. Nîhat Oremarî NRT, qeza Amêdiyê.